Vê tabloya ciwan li pişt min li ser ekranên Rûdawê bibînin temaşevanên hêja. Ev wêneyên dersan in. Dersên perwerdeyê li dibistanan têne pêşkêşkirin. Tiştekî balkêş e bi rastî. Li dibistanên Rojavayê Kurdistanê pir baş behsa Kurdistanê tê kirin, behsa cografya Kurdistanê, behsa dîroka Kurdistanê hatiye kirin. Zarokên me baş fêrî hebûna welat û netewa xwe dibin. Kêfa yekî tê bi rastî ku li wê derê zarok bi zimanê xwe li ser wê kulturê têne perwerdekirin. Dîrok û cografya Kurdistanê dixwînin. Çi xweş e. Yanî ji me re xewnek bû bi rastî ku derseke kurdî li dibistanekê heba. Lê niha dibistan hemû bûye bi kurdî. Dûr û dirêj behsa Kurdistanê, behsa zimanê kurdî, behsa kesayetiyên kurdî û serhildanên kurdî tê kirin. Van rojan çend ders li dibistanên Rojavayê Kurdistanê yên Rêveberiya Xweser, alîgirên desthilata Sûriyê û kesên nijadperest gelekî aciz kirine. Yek ji wan dersan ev e, derseke cografî, erdnîgarî û yanî di refa nehan, di sefa nehan ya zimanê erebî de tê behskirin. Min ji we re bêjim yanî Rojavayê Kurdistanê ders bi zimanê kurdî, erebî û suryanî ne. Li behsa cografiya Bakur û Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Sînorê bi Tirkî re jî hatiye ev dere. Sînorê bi Tirkî re Tirkiye hatiye rakirin, li wê derê Kurdistan hatiye danîn ji ber ku sînoriyeke yanî. Sînorê ji bo me sînorê Bakurê Kurdistanê êdî Tirkiye tê. Mebest yanî ev ev der berê Tirkiye bû, Tirkiye hatiye rakirin, Kurdistan hatiye danîn. Hûn dibînin alîkî Iraq e, alîkî yanî ev ev coğrafya roj avayê Kurdistanê ev ê kesk hûn dibînin. Ev dersên din jî yên bi erebî û kurdî ne di derbarê dîrok û coğrafya Kurdistanê de bi ereb bi kurdî ye. Cihê Kurdistanê, Kurdistan welatekî behsa wê dike ku welatekî Asya ye. Di nîvgirava Bakur de li Rojhilata Navîn û di navbera par zemînên Asya qara yanî Asya, Ewropa û Afrîka de li wê derê Kurdistan cih digire. Yanî behsa coğrafya Kurdistanê dike. Kurdistan li ku derê ye? Ev li dibistanên rêveberiya xweser têne xwendin. Li vê derê dîsa jî bi erebî ye li mewqa coğrafî Kurdistan li ku derê dikeve û bakurê rojhilatê Sûrî ku rojavayê Kurdistanê li ku derê dikeve, sînorê wê çi ne? Mesela li sînorê aliyê bakur Kurdistanê yanî Kurdistana bakur e. Ev dibe ku zêde ne bi dilê Tirkî be lê ev e yanî rastî realîte ev e. Tarîx vê yekê dibêje. Arşîfa Osmaniyan vê yekê dibêje ne Kurd vê dibêjin. Me tenê 5 ders anîn weke nimûne yanî bi xwe gelek çar yanî gelek ders ev çar ders me anîne lê bi xwe gelek ders yanî hemû pirtûkên ku li wê derê têne xwendin ev tişt tê de hene. Mesela Ereb bi Erebî, Kurd bi Kurdî fêrî dîroka Kurdistanê û fêrî şoreşên Kurdî ku li wê derê li Kurdistanê rû dane dibin. Ev der çi ye? Hewlêr, behsa Hewlêrê dike. Yani ev de ev derseke li roj avayê Kurdistanê li dibistanan tê xwendin. Bajarekî dîrokî ye li başûrê Kurdistanê nêzîkî çemê Zaya Zeya Mezin e li wê derê cih digire. Kela Hewlêrê dibêje vê dîrokê nîşan dide. Şikefta Şaneder jî li ser çiyayê Biradost di navbera Silêmanî û Hewlêrê de cih digire. Ev jî rûbera wê nêzîkî 13665 kîlometre çargoşe ye. Yanî çi ye hûn bibînin min xwest me ev ji we re anî ji bo ku hûn bizanibin li roj avayê Kurdistanê li dibistanan çi ders hene yanî li wir nav lê kiribin bakurê rojhilatê Sûriyê lê Kurdistanê yanî bi xwe jî behsa Kurdistanê dikin em ji bîr nekin. Sirûda li dibistanan jî li Rojavayê Kurdistanê temaşevanên hêja sirûda niştimanî Iraqî be. Yanî ders li wê derê dema ku dibistan vedibin, zarok diçine dibistanan berî ku ders dest pê bikin, zarok sirûda Iraqî dixwînin. Ji vê derê spasiyek ji bo Desteya Perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê ku programên wiha ji bo zarokan amade dike, zarokan fêrî dîrok, Dîroka Kurdistanê û nasnameya Kurdî dike. Yekemîn car e kompanyeke Amerîkî bi fermî ofîsa xwe li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo vekir. Xwediyê wê berdevkê berê yê Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê Kolonel Miles Coggins e ji Rûdawê re axifî. Got ew ê petrola bakurê rojhilatê Sûriyê derxînin û derfeta kar ji bo gelek kesan ew ê peyda bikin. Xwediyê kompanya World Warriors yan jî bi ev got navê wê îngilîzî ye bi kurdî dibe gotinên şervanan yan jî gotinên şervan kompanyeke Amerîkî ye. Xwedî wê Kakins ji Rûdawê re got wê 90% kesên li cem wan kar bikin xelkê herêmê bin. Ew ê tenê pisporan ji Amerîka bînin. Dibêje li Sûriyê li ser du projeyên cuda ew ê kar bikin, ji aliyê bazirganî ve û ji aliyê sektora taybet ve ew ê bibin alîkar li wê derê. Armanca wan ew e ku ew derfeta kar ji bo xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê peyda bikin. Her wiha dibêje ew ne tenê kompanyeke petrolê birêve dibe, ew ê bi xwe jî petrolê ji bin wê axê derxîne. Dibe ku ev nûçe zêde ne bi dilê penaberên me bin ku li Almanya dimînin. Ji ber ku Almanya projeyeke nû ji wan re ava dike wê wan vegerine Sûriyê. Kî vê yekê dibêje? Rawêjkarê Almanya Friedrich Merz ji Ehmed Şera xwestiye serdana Almanya bike ji bo gotûbêjkirina vegerandina penaberên Sûrî. Merz got şerê li Sûriyê êdî bi dawî bûye. Êdî êdî tu hecetek nema ku xelkê Sûriyê weke penaber li Almanya bimînin. Dibêje divê êdî vegerine welatê xwe, werin dersînorkirin û ji xwe re welatê xwe ava bikin. Serokwezîrê Almanya Merz got ez hêvî dikim beşekî zêde ji penaberên Sûriyê bi dilê xwe vegerine welatê xwe û beşdarî ji nû ve avakirina Sûriyê bibin. Her wiha got kesên ku vegerê red bikin ew ê wan vegerînin. Belê ev beşek ji axaftina Serokwezîrê Almanya yan jî rawêjkar rawêjkar heman wezîfeyê dibîne li Almanya. Girîng e bi rastî. Zinar Şîno ji Dusseldorfê li gel min be Zinar baştir bêguman agadarî vê babetê. Zinar ev gotina Merz tê çi manê? Yani bi rastî metirsî li ser wan penaberan çêdibe ku xelkê Sûriyê ne meselen îqameya mirovî standine yanî hîmayê standine metirsî li ser wan heye yan na? Dilbixwîn dirustkirina zemîneyekê ye ji bo ku raya giştî ya Almanya ya Yekîtiya Ewropayê ya dinyayê bête amadekirin ji bo wê dema ku hikûmeta Almanya dest bi yekemîn karwanê deportkirina xelkê Sûriyeyê biketin. Yekem karwan wateya wê ew nîne ku dê bi pêlên mezin koçberên xelkê Sûriyeyê û di nav wan de yên Rojavayê Kurdistanê jî bêne deportkirin. Belku dixwazin pêşiyê ji xelkê re bêjin lê binêrin rewşa Sûriyeyê hatiye guhertin, şer li wê derê bi dawî hatiye, êdî ta endazeyekê, ta dereceyekê şer nemaye, bombe nemayîne, xelk dikarîtin vegerîte ve. Lê ev e ji çi durist bûye? Piştî seredaneke Johann Wadephul, Wezîrê Derve ya Almanya ji bo Şamê û ji bo Helebê li wê derê ji raya giştî re got, Ez vî welatî dibînim hîn jî wêran e, hîn jî li ber wan derencamên şerî dinalîtin, lewma jî ez bawer nakim ku em bikaribin zû koçberên xelkê Sûriyeyê vegerînin. Li ser vê çendê Êdî guftûgoyeke berfireh di nav raya giştî siyasî ya Almanya de dirust bûye. Dibêjin ha wezîrê me çi dibêjîtin? Çima wisa dibêjîtin? Em li benda wê çendê bûn ku em xelkê vegerînin. Û kê em vedigerînin? Ev jî aliyeke din yê pirsê ye. Li ser wezîrê xwe yê derve ku her du ji yek partiyê ne, Friedrich Merz dibêje em kar dikein ji bo rêkeftinekê li gel Sûriyeyê bikein. Rêkeftin di navbera du kevanan de ji bo dubare avakirina Sûriyeyê, lê mebest jê ew e rêkeftin yek bi yek e. Hîç siyasiyek karekî ji kesekê ranaketin eger li hemberî wê destkeftek jî nebîtin. Almanya karekî ji Sûriyeyê ranaketin eger hinek. Daxwaziyên wan hebin. Yek ji daxwaziyên Almanya ew e ku koçberên xelkê Sûriyeyê hinek bihêne vegerandin. Ez hinekê bi dengekê bilind û zilal dibêjim, hinek, ne hemû. Çima? Ji ber ku nizîkî milyonek û 300,000 kesên ku paşxaneyeke hemwelatîbûna Sûriyeyê heye. Di nav wan de Kurdên Rojava jî hene. Nizîkî 300,000 ji wan di li Almanya ji dayik bûyîne. Yek milyon weke koçber hatîne evî welatî. Ji wan tenê di sala derbasbûyî ya 2024 de 80,000 bûyîne hemwelatiyên Almanya. Îsal bi heman awayî hejmareke yekcar mezin. Sala bi 2023 jî xelk bûye. Bi 6 salan bi 7 salan xelk hebûye bûyîne hemwelatî. Lê jimara tirs li ser çi ye Dilbixwîn. 518,000 kes ji Almanya Bürgergeld wergirin. Bürgergeld ew pareyê alîkariya dewletê ye ku ev e ew e hikûmeta Friedrich Merzî dixwazîtin vê hejmarê kêm biket. Ev e yek. Ya din ew e dixwaze ji wan nizîkî 400,000 yê ku kar dikin, full time kar dikin, rojê heşt demjimêran kar dikin, bacê didin. Hikûmet dixwazîtin zêdetirîn hejmara xelkê kar bikin û bargiranî nebîtin li ser hikûmetê. Ya din ya ku eşkera û zelal e ji wê hindekê ya ku dê te vegerandin ew kesin yên ku li vê derê hatine sijinkirin, serpêçkariyên yasayî hebûyîne, karên mezin kirîne, weke wî xurtê ku li roja şeva şemîl ser yekşemiyê bi navê Abdullah li Berlîn hatiye girtin ku belgeyên piştrastkirî hene ew ê hewl daye xwe biteqînîtin li Almanya. Ev cûrên kesan cêwa bêguman li Almanya nabîtin û hikûmet dixwazîtin wan vegerînitin. Herî dawiyê berê tu pirs bikey Dilbixwîn. Rojavayê Kurdistanê dê çawa bît? Pirsa te dê ew bît. Min dixwest ka kamîrê bîne ez dixwest. Pirsa min her ew bû Zinar bi rastî. Pirs li ser zimanê min bû. Ferqê cudabûnê dixe navbera deverên Rojavayê Kurdistanê yanî rêveberiya xweser û bajarên din yên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de? Guftûgûyeke vekirî hîn berdewam e di nav berpirsên hikûmetê de, taybetî jî yên Partiya Christian Demokrat CDU de. Ew gotinên ew bi kar diînin xuya diketin ku vegerandin ji bo Kurdan hîn ne pirseke sereke ye. Belku dibêjin em dixwazin wan genc in, hîn edalatê wan mezin in, hîn masûlkeyên wan hene û sunnî ne û ji pêkhateyê sunniyan e vegerine ve ji bo ku welatê xwe ava bikin. Lê bi rastî jî pirsek dihête kirin li vê derê Dilbixwîn dibêjin eger xelkê ku serpêçîkariyên yasayî li vî welatî kirîne ew dê bikaribin welatê xwe ava bikin yan kesên li vê welatî xwendine fêrî karekî bûyne, fêrî zanistekî bûyne, ew dê bikaribin alîkariya Sûriyeyê bikin û vegerine ve. Weke ku bo mînak hinek pizîşk çibûn, gotine rewşa Sûriyeyê hîn gelek zehmet e em bikaribin bibine alîkar ji dubare avakirinê. Lê ji bo Rojavayê Kurdistanê û Kurdan bi hîç awayekî bi yek peyvê jî bersiv heta niha nîne. Em çaverêyî Wezareta Navxweyî herwesa Wezareta Derve dikin li ser vê pirsê çi bersiva Rûdaw didin. Zinar gelekî spas cem te zivistan e. Hîn li cem me zivistan nehatiye. Sar e ne li wir Zinar. Payîz e. Û êdî êdî berev zivistanê ve diçî. Sar bûye. Sar bûye. Li vê derê jî bi roj germ e, havîn e li cem me. Lê êvarê payîz e. Gelekî spas Zinar Şîno ji Düsseldorfê. Di germ û xweşiyê de bin.